Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Keywîs revîn, Dînîman û Fadîman her niştiman. Dînîman û Fadîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Evîn xaçirêkek teng e li Botan, Keziyeke difire lê dîwara. Dilê min bûke bûkek li gabarê, Xwezî zimanê rê heba û bigota, Kê û kê pişta xwe sipart va zinara. Ev evîn wê min jî bibe goristanê, Xwezî zimanê rê heba û bigota, Kê û kê pişta xwe sipart va zinara. Ev evîn wê min jî bibe goristanê. Konê penaberiyê li pişta min û te heval, Ew rêça li ser berfê ya karxezaleke lal, Dikale li pey dayikê, dayik kolanê bi can, Dayikê dî çiyaye çiyayê dilan. Konê penaberiyê li pişta min û te heval, Ew rêça li ser berfê ya karxezaleke lal, Dikale li pey dayikê, dayik kolanê bi can, Dayikê dî çiyaye çiyayê birdan. Ew rêça ku dirêj dibe li Nisêbînê, Taseka va spî vexwar jê dil û can. Xwedê zane ev ewr bi ser me de bigîrî. Xwezî basikê min hebû biçûma, Min destê xwe dirêj kira heta tavê. Çi dikim xwîn gihiştiye pelê gulê. Xwezî basikê min hebû biçûma, Min destê xwe dirêj kira heta tavê. Çi bikim xwîn gihiştiye pelê gulê. Penaberiyê pişta min û te heval. Ew rêça li ser berfê ya karxezaleke lal. Dikalel peydayikê dayî kolanê bi cam. Dayikê dî çiyaye çiyayê birdan. Konê penaberiyê pişta min û te heval. Ew rêça li ser berfê ya karxezaleke lal. Dikalel peydayikê dayî kolanê bi cam. Dayikê dî çiyaye çiyayê birdan. Bînerê min hêja, dema we xweş bê. Bi navê xwe, bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurdê Sûriya, ez xêrhatina we dikim ser kanala me, kanala Peyv TV. Ez bi hêvî me ku hûn demeke xweş bi me re bihûrênin. Îro yekemîn xeleka me ya bernama Kurdê Dehîner, ew Kurdê ku karekî dikin, di wî karê xwe de serkeftî ne û hewl daye ku xwe pêş xin, çi jin bê çi mêr bê ew ê bê mêvanê xelekê me. Mêvanê me yekemîn xortekî ciwan e, gelekî ser xwe teebiya û ser xwe xebat kiriya da xwe pêş xê û mefayê bidê xwe û bidê civaka xwe yê Kurdî. Mêvanê me Ebdulhemîd Muheymin Usman helbestvanekî Kurd e. Ez bi navê me tev deka bi xêr hatinayê dikim. Tu bi xêr hatî kekê Ebdulmuheymin. Fedwa Xan êvar baş, silav û rêz bo te û bo bînerên Peyv TV li der û hundirê Kurdistana pîroz. Gelekî bi xêr mamosta. Ez ê pêşî ser kurta jiyana te biştexlim piçkî û mê dûvre derbasî bernama xwe bin. Ebdulmuheymin Usman sala 1977 de li gundê Şewitê girêdayî bajarê Qamişlo ji dayik bûye. Her wiha xwendina xwe sereta li dibistanê gund û Qamişlo temam kiriye. Di ji zankoyê Şamê bawernama wêjeya zimanê erebî bi dest xistiye û li gelek gundê derdora Qamişlo mamostîtî kiriye. Her wiha sala 2014 û ji ber rewşa tenduristî berê xwe da Başûrê Kurdistanê. Li wir me dora salekê û car dî ji ber rewşa tenduristî berê xwe da welatê Brîtanya ew jî niha li wir neştecî dibê. Sê pirtûkî wî hene bi awakî elektronî ne do di warê helbestê de ne yek bi navê Şoreş û yek bi navê Serwerî û her wiha pirtûkeke wî heye bi navê Çîroka Dayikê ew ne weka çîroka ne dane hev û kiriye pirtûk. Em bi xêr hatin te dikin careke dî mamosta Ebdulmuheymin. Hûre ez derveyî lifê bûm. Belê. Tiştek nîne. Car dî tu bi xêr hatî, êvar baş. Sax bê ser çavê min êvar baş bo te jî û bo temaşevana te ve. Gelekî bi xêr ez dixwazim pîrozbahiyê destpêkê bo kanala Peyv TV hêvîdar im ev karê we her serket û serketî û pêşketî be inşallah. Silav û rêz bo bo qîz û xortê me ê Kurd ê ku li çar layê Kurdistanê kar û xebatê dikin da ku miletê me serbixin û welatê me ala me hildin jor. Û herwiha silav û rêz bo dayikê pakrewana ê ku parçek ji kezeba xwe terxan kirin ji bo rûmeta me Kurda biparêzin. Gelekî spas. Em jî spasiya te dikin û bi ciwanê weke te karê me ser dikevê bi bi helwestê we û karê we û xebata we gelek spas ji te re. Em ê dest bi pirsê xwe kin, em ê ji bo em jiyana te ji nêzîk ve bişopênin û karê te. Em vegerine biçûçkaya te yanî tu di malekê de xwedî bûyî bavê te rehma Xwedê lê bê kesekî mala bû, zane bû, xwedî ilm bû. Xwe bi biçûkê malê yê xwe û birayê te tevde ji te meztir xwendevan bûn ji malbateke welatperwer yanî ev çi bandorayê te hebû û hijêkirin yanî ji ser hijêkirina te ji zimanê kurdî û ji helbesta kurdî çilo dest te dest pê kir yanî destpêka te çawa bû? Belê Fedwa Xan Malbata me helbest û wêjeya kurdî û evîndariya welat min rastî destpêkê ji eşkehniya malbata xwe vexwar. Bavê me weke te pêşkêş kir bavê min mala bû û ne tenê mala bû mamoste bû feqî wî jî hebûn. Vêca ez di dwarê helbestê de ez karim bêjim helbestê pêşî me wergirtin ew helbestê olî bûn. Ji kehniye feqih û hicrika feqiha derdiketin. Ev helbestê olî bi taybet ê Melayê Cezerî bûn, dîwana wî ya bi nav û deng û her wiha hinek ji ê Ehmedê Xanî. Di wê demê de ev berî ku elektrîk werê gundê me wa, di wê demê de helbest bi şêwekî weke qesîde digotin, bi weke awazekê didanê de û digotin ev gihane me. Her wiha kesin hebûn di wî wextî de bi erbanê ev aleva ku ne qedexe bû li cem oldara bi erbanê lê Sema'î dihate hafizkirin bi were yanî. Belê ev sema'î digotin kesê ku di bîraniya min de rehma Xwedê lê bê Seyid Mihemed Şerîfê Berzencî ew yekî gelekî jîr û zane bû û afirîner bû, gelek helbest çêdikirin û awaz çêdikirin. Me ji vana pêşî me helbestê pêşî guhdan me guhdarî kirin. Jê û pê de dema elektrîk hat, kehrebe hat, ev di heştê û siya de bû, di heştê û du heştê û siya de di wê demê de vêca helbesta Kurdî diriya ez karim bêjim ragihandinê ve ew ragihandina ku hunermend pê dirabûn helbest xweşik derbas bû malê me teva diriya ve kasêta ve. Ez ê bêjim li daweta hunermend dihatin kovkek di do didanîn derbekeke biçûk ser xazê germ dikirin tembûra xwe bi tembûrê tenê û dawetê xwe lê dixistin û ev stran û helbest digihandine me ê ji bo daweta. Her wiha hunermendê navdar wekû rehmetiyê Seîd Gabarî û Mihemed Şêxo êdî wanakê bi şêweyekî berfereh helbestên helbestvanê Kurdî gihandine me û xistine hemî mala de. Yekem helbestê bîra min ji kevn de min ji rehmetiyê Seîd Gabarî hafiz kir ê ku cihê wî li cem min gelekî birêz û biha bû. Weke digot di tarî de te ronahî di dil de, tu rewşenî di nav koşka mezin de, bi hêvî me ji dîdara te canê, sipasî me te mizgînek bi min de. Ez rastî nizanim ev helbesta kê ye, lê belê min ji devê rehmetî Seîd Gabarî hez kir. Paş re hêdî hêdî piştî me tîpê kurdî û her wiha tîpê erebî me ji hev vekirin, me dest bi xwendina pirtûka kir. Ez dikarim bêjim pirtûka yekem Ya ku min xwend ew pirtûka Melayê Cezerî bû ya ku amade bû di bexçika min de ji roja ez bîrewer bûme heta roja ez gihame vî welatê hay koçberiyê. Her wiha yekem pirtûk ya min xwend ya nivîsandî bi zimanê kurdî bi tîpê latînî ew bûya rehmetiyê Cegerxwîn Kîne kîme ez. Belê evane teve bi hev re alîkarî kir ji bo bandorekê û yan wêjeya Kurdî bigihêne me. Ez dibêjim ji derya wêjeya Kurdî me ji peyalê gelek helbestvan û zanyara vexwariye bi taybetî Melayê Cizirî. Yani di mala we de atmosferek hebû ew ev weke esasekî ji te danî ji vê hijêkirina helbestê re zimanê kurdî re got xwe pêş xê. Belê birayê min birayê min tev û malbata me tev de ev dîwana Cezerî du çapê wê li cem malê hebûn. Pirtûka wî yek ji wa çapa rehmetiyê Mela Ehmedê Zivingî bû ya ku şiroveyê erebî kiribû û yek çapek hebû ew bes tena xwe helbest bûn. Ev di malê de hebû birayê min ew gelekî pîşe bûn û ji zimanê kurdî hez dikirin ji xwendina kurdî ji vê yekê te li te li kuja qurçikê ji mala me dimeyzand te ji rojname didîtin ê bi tîpê kurdî nivîsandî te kovar didîtin te helbest didîtin te helbestvan hemî tişt di mala me de peyde dibû û pê re mûzik jî peyde dibû û ev qesîdê olî vêce vê otosmî vê cewî hişt ku hijêkirina me ji wêje û ji keltor û helbest û her tiştê girêdayî bi welatê me ve were. Gelek silav û rêz ji malbatê tev de bi rastî kesine serkeftî ne û em gelkî bi şanaziyê dikin. Yani bêhtirîn bandora kî ji helbestvana te hebû yani bêhtir pê mijûl dibûyî bêhtir bara te dikişand ji ve helbestvanê me kevin. Belê kesê ku ji derya Melayê Cezerî vexwarî ez behwer dikim bandora wî ser wî kesî çê dibe û heta ku saxe nikare ji seywana vî helbestvanê mezin derkeve. Seydayê Cezerî bandorayî pir bû. Ji vê yekê ez gelek cara dibînim di helbestê xwe de bê hemdî xwe ez carna bi ser awa wî de diçim. Weke helbestka wî heye dibê malikeke dibê di dil danî û dîsa dil disoje etuhriq ya melîkel husnî dare. Me malikek danî bê hemdî xwe mîna wî ye di dil danî û dîsa dil disojî. Çira di dil danî û dîl ber dîsa dil disojî belê ev nakê di tîr li dil didan kevanê wa çava cerg û dil û hinav wekî mûmê helan. Vêca ev bêhtir Melayê Cezerî di stpêkê de mendorayê hebû jê û pê de me xwend û me wêjeya Kurdî xwend rastî guhertinek çêbû. Belê. Belê. Em bêjin yanî te bêhtir yanî te zimanê erebî xwendiya û te bawername wêjeya zimanê erebî bi dest xistiya û tu çûyî bi aliyê helbesta kurdî dinivîsê yanî ev wilo piçikî. Rastî ez behwer dikim helbest miya kurdî xwendiye û helbesta erebî jî xwendiye û her wiha hineke îngilîzî jî min xwendine. Yani mebesta min pê ew ev yani ev niha gelek xelkê me li Almanya qusur dikim qut kirî gelek xelkê me Almanya dibên ev çûne Almanya yani dibê ev kesê ku rêzmanya erebî zanê rêzmana îngilîzî zanê Ji we re hestane ku zimanê Elmanî zû fêr bibê. Yanî ev jî meselen tu xurt bûyî di zimanê Erebî de alîkarî bi te kir û tu zû fêrî zimanê Kurdî jî bibê û tu bi ser kevê wilo. Bi rastî alîkariya zimanê Erebî, wêjeya Erebî heger tu bixwazî ê golê vegerekê çêkê li helbestên Melayê Cezerî û Mela Ehmedê Xanî Qudîse Sirh û ê gojware çê bikî wê bibînî gelekî bandora pelawêzên pêlewazên erebî li helbestê we nebûne. Helbesta me ne dûrî civaka xwe yî derdorê ye. Ji vê yekê tu çi helbestê bixwînî muzîkekê di mêjiyekî de çê dikî dihêlê ew jî arîkar e diriya wêneya pêşkêş dikê ji yekî re yekî zanetir dikê asol pêşayekî ferahtir dikê ev tev alîkarî dike yanî lê bi rastî hicêkirina min ji zimanê Kurdî re ew daye ser her tiştî ji destpêka jiyana min. Her bijî sera. Niha min helbest kir Husên got. Tê helbestê me bixwînî ji nivîsandinê xwe. Belê ew helbesta ez dixwazim di destpêkê ji ber ku me em ser oldariyê ştexilîn û ser ez ê helbesteke olî pêşkêşî wekim bi navê Serwerê min. Mestirîn şabaş ji bo canê te dim. Ruh û sewdan û rewan her bo te dim. Dil bi her cûrên evîn û muhbetê Mustefa ser şop û rêçê ber didim. Ber didim da ku şopê xum bikim. Ji ziving û zang û xara der bikim. Ser zinarê isdeh û iqra û qul koçk û qûnax û sera ava bikim. Da dilê korî nezan çavbel bibî. Wek gula lat û zinara bel bibî. Geş bibê mêrga mirad û hêviya gur bibê jîndar bibê rewşen bibî. Gewd û laşê min dil û cerg û hinav. Pêkve zarê min werêre herdu çav. Tev bi hev re ber bi ronahî diçûn mendehoş û mest û coş û lavelav. Her li ber bayê neyar û dijmin e Em dirabûn em dihilbûn ji bine. Şax û takê gozirav û bê qerem taw dawiya wî her li ber bê ketine. Vedibûn dergahê zanîn û vejîn. Şewq û ronahî gihan dîwarê çîn. Her kesî jîna xwe ser rêçê didî rêçika jîna te tê de şîne şîn. Ger kelaşê min bi per ba carekê, yek şeva tarî û reş êvarekê wek perîkê ber bi agir diçe ber bi xaka te çûba carekê. Zor spas. Gelek spas dest û hestê te xweş bin gelekî xweş bû. Gelek silav ji me re tên ji civaka kurdî ji hevalê me dostê me. Silav û rêzê me ji tev de kara. Em bi hêvîna me bişopên, bi hêvîna ku hûn mefakê ji me bibînin û demke xweş me bibûrênin. Ez ê careke ji te pirsim mamoste yanî bêhtir çi dihilbijêrî yani di nivîsandina xwe de helbesta nûjen yan jî helbesta klasîk yanî bêhtir çi bara te dikişênê çi bêhtir tu xwe di kîjanê de dibînî? Rastî ji ber ku me ji kehniya ava helbesta klasîk vexwariye ew her bêhtir ew cihê xwe digirê bi rastî li cem me. Lê ji ber pêşketina helbestê û guhertina wêne û ev helbesta bi gelek helbest bi rengekî nû derketiye, ez hewl didim wê jî bixwênim û hes bikim û jê sûd bigirim. Lê belê helbesta klasîk ew cihê wê her bêhtir e cem me. Helbestê ku ez diafirênim rastî ez dixwazim weke cêwîbûnekê di navbera helbesta nûjen û helbesta klasîk de. Ez dixwazim bi kirasê klasîk bê lê naveroka wê nekê ku ez karîbim ez nûjen binivîsim û mînak ser wê hene. Girêdayî êş û azarê miletê me ê roja îro em tê de derbas dibin xebera te ye. Belê bi tekîd helbestvan ew parçek ji civaka xwe ye çi tiştê li serê miletê wî ne diqewimê ew jî pê têşê û dixwazê dergeha ji miletê xwe re vekê, dixwazê êş û azarê wa bêjê, dixwazê bi hemî awayî ew jî vê pênûsa xwe ya ku mîna çekekî ye vê pênûsa xwe pêk bênê ji bo berxwedanê dij di ber miletê xwe de bikî û dijî dijber û rikbera rawestê. Belê mamoste gelek dibêjin kesê rewşenbîr xwedî qelem yanî însankî rewşenbîr e yanî dûrî siyasetê dûrî bes em ke kurd em yanî em miletekî xwedî doz in dozeke me heye welatê me parçe kiriye nîvî jî dagir kiriye weke niha em bê Efrîn, Girê Spî, Kerkûk yanî em pê têşin em got xwe dûrî êş û azarê miletê xwe bixê û welatiyê xwe bixê Yani nizanim ez dibêm ti mane ji vê ji vê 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 rewşenbîriya te re namînî. Belê rastî mamosta Fedwa ez li welatê me Kurdistan temaşa dikim wekû wekû wî kesê hey cotyar ê gotê sîsikekê di axê de diçênê û wê sîsika xwe av didê û dora wê dixepêrê û zîwanê û gemarê we tevî li dijdorê diçine ta ku ew sîsik mezin bibê, bi navê mezin bibê û ber bigirê. Em tev de li vê derê çi kesê rewşenbîr bin, kesê ser sengera bin, kesê xwendevan bin, qîz, zarok, jin, zilam, xort, mezin tev de em bi hev re em hewl didin û em kar dikin li her çar parçeyê Kurdistanê ji bo em vê sîsgeha ne bihêlin dara wê şîn werê û welatê me azad bibê û dara wê ber bigirê. Ji vê yekê kesê nivîskar, kesê hunermend, kesê heme em bi hev re kar dikin ji bo em vê daxwazê pêk bên. Belê, her kesekî erkek ser milî heye, divê vî erkê xwe rabe, dem karibin civaka xwe pêş xin, dem karibin karê xwe bikin, rokên bibine xwedî dewlet, yanî ku herêkî tiştê ser milê xwe bike, ez dibêjim em ê gihine armancekê. Belê kesê ku li dîrokê vegerê wê bibînê di heme dem û dewranê cîhanê de gelek miletê cîhanê bindest bûn û eşkence dîtin û kuştin dîtin û xwîndan û gelekî astengî dîtin û gihaneya xwe. Em jî wekû miletê Kurd ji dema ku em bindest bûne Heta roja îro ez behwer dikim miletê Kurd bi hemî karîbûna xwe bi hemî himmeta xwe hewl didê ji bo xwe serdest bikî. Vêca miletê me jî weke miletê cîhanê dixwazê derkevê û welatê xwe pêk bênê. Belê. Belê. Mamosta mijarê helbesta te Abdulmuheymin çi mijarê hilbijêrê tu çi ser çi dinivîsê tu Çi warê de dinivîsê, ser çi dinivîsê? Bêtirîn yani çi tesîr dike? Rastî mijar gelek in yani mijarê. Ê tiştine mijarine hene rojane ne em ser we dinivîsin. Weke ev bo belata koronaya çêbû me ser nivîsand. Her wiha bindestiya miletê me xwendin ji bo zaroka krîzê çê dibin evînî tu çi bi wê mijarê bixwazî rastî her mijarekî ez dixwazim li dergehê wê xim û tê de binivîsim. Belê. Belê. Te helbesteke me xwînê em ê te guhdarî bikin. Erê belê em ê helbestekê bi navê Seyran helbest bi navê Seyran e weke geşt û seyraneke biçûk e li Rojavayê Kurdistanê werin meşin seyranê Rojava Kurdistanê welatê herî kevnar bipirse ji Nûhê Necar wê dema keştî rûnişt serê cûdî wisa mişt bela bûn her lay û mil mirov û hov û ajel. Welatê kal û bava ji hezarê sala ve, salê berî zayînê, berî ol û ayînê, bipirse ji girê mozan, ji naçar û ji leylan. Çendîn bi nav û deng e, xaka mêr û leheng e, bipirse ji find û çira, ji ye li mûm û agira, bipirse ji xak û avê, ji aş û ji solavê. Ji çem û cok û robar, melevan û ji sobar. Hemî rez û zevî ye, bost bi zêr û avî ye, pêwan herdem ferat e, xum xum û kê ferat e, piqasî wê ava şîn, Wisa me rijandî xwîn ey dijminê koledar eva warê me yî kevnar. Zor spas. Gelek spas dest û te xweş bin. Mamosta weke niha tu li Brîtanya dirûnî yanî li wê dê têkiliyê te hene bi revenda Kurdî bê hega civaka Kurdî bê li wê dê hûn çalakîna li dar xin hûn karekî bikin ji bo bixebitin ser zimanê Kurdî ser weka bêjî dersa bidine zaroka karekî wilo hûn pê dirabin tişkî wilo hewl didin. Rastî civaka Kurdî li vê derê civakeke mezin e û tev de dilsojê welatê xwe ne û rastî tev de jî hewl didin festîvala li Newroz ve festîvalê heydî ê netewî teva li dar dixin. Ji bo zimanê Kurdî ne ez lê çendin hene niha kar dikin ji bo xatirê zimanê Kurdî bidin bo zaroka bo mezina Em em bi hêvî ne inşallah bi paşerojê wê ev korsê zimanê Kurdî jî çêbin û û zarokê me ewna tev de fêrî zimanê xwe xwendin û nivîsandin. Gelekî baş e. Weke şopandina min ji te re yani weke vîdeoya tesewira ji zaroka re çîrokê kal û bava çîrokê kevin carê dayikê me pîrkê me ji me re digotin Dema kehrebe qut dibû em dora sobê dirûniştin ew çîrok ji me re digotin. Ez dînim tu we çîroka bi sûret bi weke çê dikê û tu wê çîrokê dibêjê ji zaroka re. Çi ser vê çi ji me re dibêjê, çi mebesta te jê ye? Tu dixwazî çi bigihênê? Belê rastî ev ev yanî çîrok weke ku hûn tev dizanin dema ku welatê me kete bin desta de û ev ev sînorê nûjen çêbûn dagirkera û hewl dan bi hemî awa ku vî welatê ha vî miletê henakê tune bikin. Hewl dan ku zimanê wî tune bikin, li parçeyê Kurdistanê ew kuştin, ziman tune kirin, ê ku bixwazê û talan kirin tiştê me. Ê ku ê ku bixwazê talankirineke wilo talankirina herî zelal bibînê herê derkevê Bakurê Kurdistanê temaşa bikê bê bê çawa ew ew hunera Kurdî, muzîka Kurdî, awaza Kurdî hatiye dizîn û û gotinê ne Kurdî li ser siwar kirine. Eva wilo dikir ez dikarim bêjim weke serpêhatî bi min re çêbû hê ez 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 direfê sisiya bû çara bû di wê demê de mamostê herêma me gelekî hindik bûn kesê ku dikarî bi mamosteyiyê bikin ez behwer dikim tu keça mamosteyî xanim Fedwa. Û tu dizanî ew gelekî hindik bûn ji lewma mamoste ji derveyî ji derveyî herêmê dihatin ji ber avê dihatin. Tiştê bi min re çêbû mamosteyek hat ji ber avê bi navê bi navê Mehmûd bû bi navê xwe. Ew mirov deme hate herêma me ewî rastî pûtê necatperestiyê li xwe kiribû û gelekî dijî zimanê kurdî bû. Ewî çi dikir biryara wî nakê qedexe bû ser me wekû qedexe bû ser me weke şagirta û qutabiya bû em di hundirwê refê xwe de bi kurdî biaxivin. Qedexe bû em li bêhnvedanê bi kurdî biaxivin. Her wiha qedexe bû ku em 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 li malê jî kesin pêwan danîbûn ser me Nav ê ku dîtibana bi zimanê kurdî li malê li nav li bêndera li bergokê li çariyanê heger bi zimanê kurdî axivî bana navê we dinivîsand û roja dîtir ev ev nav didana mamosta mamosta em gelekî eşkence dikirin û li me dixistin têşandin. Tê bîra min hê yanî heger ez bêjim şûna darê wî hê di destê me de ne. Vêca ev ê nake weke bi rastî weke êşekê li cem min çêkir weke daxwazîkê li cem min çêkir kûr min xwest ez her tiştî ê kevin hilênim û biparêzim. Min gelek tişt hilandibûn rastî lukse lampa ev tiştê hey elavê kevin ê ku min behwert min dijmweye lukse jî kurda çêkiriye. Min ew jî dihland û min wêjeya kurdî ji ya devikî dema ez fêrî nivîsandina peyvên latînî bûm ew refê hefta hinganî me dixwend em dema fêrî wê bûn me di wê gavê de me em fêrî zimanê kurdî jî bûn çimkî di mal de hebû birayem ew tev pê min di sala 91ê de bû wê çaxê temenêm 14 sal bûn 15 sal bûn min dest pê kir ez li ber kaboka dayika xwe dirûniştim xwedê dilvaniya xwe şaka me ev çîrokê wê digotin min dinivîsand ji bo winda nebin me dem rojê demsalê ê bi kurdî dihatine nivîsandin me ew dinivîsandin serpêhatî navê alava çawa tevnê çêdikin çawa meşkê çêdikin çawa panîr û va tiştê hene çawa çêdikin min tev dinivîsandin û ev ev tiştê min nivîsandin bi taybetî çîrokê kevin ev nabûne di bexçika min de bûn heta ez gihame vî warê ha dema ez gihame vê dê rastî min xwest ez bi awakî nûjen derxim pêşî weke kirine PDF min bela kir di nav hevala wa de ji bo werê parastin Piştre min vîdeo ji war çêkirin. Ez vîdeoya çêdikim ez acela û heywanata wana tênim tê dihêlim bileyzin û dibera dengê xwe davêjime ser hinek muzîkê davêjime ser bi rengekî mebesta min jê ku werine parastin û werine hilandin divê di dema ku her kesî dixwest me talan kê. Dest xweş karekî pîroz e bi rastî dest xweş. Hevala me Evîn pirsê dibê em li weke li welatê xerîbiyê ne çawa em ê zimanê xwe parêzin û çawa em ê zimanê xwe weke bêjê safî kin ji va ji va xeberê yanî ne kurdî em ê çilo zimanê xwe zelal kin em ê çilo zimanê xwe pêş xin civaka me yî rojane de yanî em ê çawa xwe pê zelal kin zimanê xwe. Belê mamosta bersiva vênakê rastî xwendin piştre xwendin piştre xwendin yanî her divê mirov bixwînî zimanê xwe bixwînî helbestê xwe bixwînî di vê demê de gelekî berfera helpêşiya yekî înternêt heye bi ferhengê elektronî hene bi pirtûk elektronî PDF hene ê têne ber destê yekî tu dikarê herê bikevê vîdeo hata de guhdariyê bikî gelek YouTubeê de beşdar bibin di şevgwêrkê Peyv TV û kenalê Halo de ev tev de bi hev re wê alîkariyê bikin ku zimanê yekî paqij bibe û her wiha xwendin rastî ew ew dergehê herî berferaha ji bo zimanê yekî paqij bibe ji zîwan û gemara. Belê mamosta em cardî silav û rêzê me ji hemû temaşevanê me yê me re yê ku silava ji me re dişînê silavê me ji we re yek bi yek em gelkî spasiya we dikin û çi kesê hevpar jî kiriye em spasiya wî dikin. Em ê cardî vegerine cem te mamosta tê helbestkê ji me re xwênê em dixwazin bi rastî gelkî li te guhdarî bikin helbestê te can. Sax bê elê belê ez ê ji ber ku weke wefadarî bo hunermendê mezin. Nemir Seîd Gabarî ê ku me ew biçûçkayî dîtibû û bi rastî ez ez ji wî fêrî helbesta kurdî bûm pêşî dema ku çû ber dilovaniya Xwedê helbestek weke şîn bo wî nedanî bi navê Bilbilo. Dil bi kul ez ber bi gorê çûm û min kir zare zar. Bilbilê dilşate ev dil kirine kavil sedhewar. Sedhewar lê ev keser ve nahewin çi bikim ji dil. Zar bi hêsanî ziwa bû hê sirê min têne xwar. Agirek dada li hawîr mal û mewdan dane ber. Cerg û mêlak tev kewandin şût û rût ez mam hejar. Mame bêkes lew refate koçika xwe bir serî. Wek tivîlka dil biriştî roj û şev min karekar. Hew ji hawîr deng û fîxanê te têtin bilbilo. Ma heya mîna te ser şaxê bibînim na tu car. Bê te lalin saz û cembeş ûd û tembûr û bilûr. Bê te hembêza huner min bê rewana saresar. Sed dilovanî li wê xaka tu lê bê dil birêm. Wê perîşan her bimînê ev dilê min tarebar. Spas. Her sax bê gelek spas ji bo fadariya te. Bi rastî ji kesê me yê rewşenbîr heye, hunermend hene. Mixabin di jiyana wa de kes guhdariyê li wan nake, tiştek ti kar ji war nayê kirin, ti alîkarî bi war nayê kirin, da xwe pêş xin, da jiyana xwe pêş xin, da karibin bêhtir bidine miletê xwe. Ew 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 qîmetê wilo kesê hunermend Kesê rewşenbîr di civaka me de gelkî kêm e û kesê desthilatdar jî ew ew alîkarî jî bi war nake mixabin. Gelekî spas ji bo fedariya te bi rastî. Tabii mamosta heger yanî ji bo vê vê xalê ez behwer dikim miletê me îro ew ew bendewarê çi kesê ku karîbê xizmetekê ji vî welatî re bikî welatê me çavî wî li me ye nihakî. Kengî bi xêr û silamet welatê me serdest bû û azad bû wê gavê em ê çin li ber pêsîra dayika xwe Kurdistan rûnin û gazinê xwe jê bikin. İnşallah. Yani ez ne dawa li welatiya bi xwe dikim yanî xelkê me weke dibêjê feqîra penaber bûna, xelk birçîna, xelk di kona de ne, xelk yani di dinya sermaye belkî sobek nîne mala xwe de pêxin, kehrebe nîne, av nîne. Ez ne dawa li xelkê bi xwe dikim yanî sazî hene, kesê desthilatdar hene, kesê siyasî hene, banga me ji ve aliya re ye ne miletê me miletê me Xwedê miînî bibê. Gelek spas bo fadiyariya te carke dî. Berhemên te çi berhemê te hene? Yani sê berhemê te weke me gotî amajek vê kirî bi awakî elektronî ne yanî di dîwanê helbestê ne û yek jî dayikê çîrokê dayikê tê çi ser wa ji me re bêjî? Rastî ev ev berhemê min nivîsandina wanakî ne hemi nû ne helbest rastî helbest hên hîn ez hîn ez ji kevin de ji biçûçkayî ve tiştê min dinivîsand me bi rastî min min dihiland wilo min dernedixist kêm ê derdora min zanîbûn ku ez ku ez helbestê dinivîsim ev ev derxistina wane sê pirtûk hene di doj wane ê helbestê ya yekem ji ya şoreş û ya dîtir bi navê serwerê min ev her du navê helbesta ne û her wiha çîrokê dayê ew çend çîrokê ku min ji ji ber devê dayika xwe girtibûn û min nivîsandibûn û hê jî paşerojê inşallah wê gelek hebê inşallah. İnşallah. Tê bîra te ewel helbest te nivîsî. Yekemîn helbest tê bîra te. Pêşî nivîsandina nivîsandina helbestê min ne helbest girover dinivîsî. Rastî min stran guhdarî dikirin û min stran min guhdarî dikirin heger min ji ber nekiribane min weke wê çê dikir. Weke straneke Faris Bavî Fîras Slavê min jê re straneke wî hebû digot sed ax ji derdê vê digot çiqas dilê min bitirse tirsim nema ez wê bibînim. Vê min ji ber nekir û êm bi cem xwe gotinê wê gotineke malikek çêkiribû min got çi sed ax ji derdê vê gewrê nazê dilê min biriye. Ev ne melik bûn min çêdikirin. Piştre helbesta yekem ya ku min nivîsand û min derxist. Ew na bi navê di xortaniyê dema xortanî bû bi navê Padevîn. Eger tu bixwazî ez wê bêjim ez ê ew Padevîn yek evînî bû. Bi rastî ez nizanim di evîniyê de wilo ne gelkî kûr çûme lê Padevîn Heyv ji roniya te di reşê de geş dibe. Ew bi xwe 14 şeve serxweş dibe. Êgo te nabînê di xew de yan şiyar, wek penceşêrê wî bi ber gorî dibe. Reyhan du ta dixuyê li ber ava mezin. Ji kîne bejna te dinale, zirav dibe. Padevînê tu di jînê de bi tenê Xwedan yar û dildar û perest dibe, Dildar im ez, bêtir hemî mirov e. Evîna te ji cerg tevlî hinev dibe. Di xewnê de tu xemla zîn û şêrîn. Dema ser rastiyê hêvî nêzîk dibe. Nêzîk dibin govend û dîlan û xelat. Eferîn, dana te her dem pir dibe. Her bijî te re. Ev ya yekemîn bû. Rastî ev ya yekemîn got min hiland û min nivîsand weke ez pê behwer bûm û ev ne helbest e. Gelekî serkeftî bî inşallah. Mamosta li çûna te weke derketî Ewropa yanî tu bandorayê li te ser te hebû ser nivîsandina te yanî alîkar bû bi te re yan jî tu piçkî pê mijûl bûyî. Rastî derketina derve ê min ji min re derfeteke berferehtir bû ji bo ez ez vêca ji xwe vale bikim dema xwe bêhtir vale bikim ez bixwînim pirtûka bixwînim li kevn helbestê kevneşop vegerim li kertûrê kurdî vegerim û gelek tişta bikim yanî hin ji wa vîdeoyê got ser wa axivî min li vir çêkirin ê got ser yek min ser tevnê çêkiriye. Çawa tevnê mitab derzî vekiriye çilo ji destpêkê heya dawî tevnê çêdikin. Çawa çira çêdikirin. Çawa tewaşê di hundirwê çirayê de ji kûtayên çêdikirin. Ev ne tev de bi rastî derfet li vê dê bêhtir bû ku ez va tişta bikim û her wiha gelekî ez hewl didim û heta roja îro jî ku ez bixwênim bi helbestê kevneşop û helbestê ê nû derdikevin jî û ez bixwênim ez hewl didim çi kesê pirtûkekê derdixê heger pê bihsim ez pirtûka wê jê dixwazim ku elektronî hebê ez dixwênim ez wêjeya kurdî dixwazim tê de mijûl bibim bêhtir bi rastî derfet meztir bû li cem min vê de. Mamosta Ibrahîm Hiso dibêje divê Kurdê me her bi girêdaye bi şêwayê klasîkî wexta helbesta xwe dibêje bi şêwayê klasîkî heke vê yanî heta naveroka helbesta wî ku nûjen bê her bi wî bi wê muzîka klasîkî dibêje çima tu çi bersiva didî? Rastî ez nizanim yanî ev Silavê min ser Mamosta Ibrahîm. A silav û rêz bo Mamosta Ibrahîm Hiso ser çava gelekî bixêr. Rastî ez bi xwe xwe nabînim wilo zanim helbestê bêjim. Rastî gotina min ez herwa rexin têne kirin ser min nizanê helbestê bêjî. Yani îqaa wê. A îqaa wê ne ez rastî nizanim yanî û ne ez û strana jî xweşik nizanim bêjim. Belê vê ji vê yekê mumkin e dibe ji ber ku min wilo his guhdarî kiriye dibe ku ez ne ji wa kesê ku karîbim gelekî xwe biguherim vê cem weke ku min guhdarî kiriye ez ez bûyê awayî dibêjim jî rastî. û heger ku bêhna min kişandibane wilo alîkarî bi min kiribane ez ê ji we re bi awayê qesîde çendek gotibane lê mixabin bêhna min alîkariyê nake. Gelek spas te re. Bêhna te heye tu ji me re helbest kedî bêjî yan Belê belê helbest ez ê ji te re bêjim çi qas ez bixwazê. Ez ê helbestekê bêjim bi navê Wa mamoste Şiwan dibêje ku karibê ji me re ji Seydayê Tîrêj e tişkî bixwînî. Rastî min amade amadekirî hebe cem te yan jî nebê karê helbesta. Mixabin teleba teleba temaşevana yanî. Erê belê ev şivan xwarziyên bi rastî tiştekî amade nîne li cem ez bixwînim ser rêz û hurmet û tewandin û teqdîr ji bo Seydayê Tîrêj. Belê ez ê helbesteke xwe xwînim bi navê Bin Siya Jînê. Bin Siya Jînê min konek danî bendewarim ez dîlber tu kanî Demek dirêj e naye ber çehve, çima roka te qet naçebanî, li her derî şev reş û taristan. Gelo tê vede li vî ezmanî Zanim çarlaya neyar xuya ye Tor û benda tê girtin hesanî Li ku gihin hev bi roj e bi şev Nayê bîra min te soz pêk anî Berbûlî gihan şarê Efrînê Carika derdan ser rû hilanî Geriyan ji nû ferê zemînê Çavî hilçenîn li wa şûkanî Nêv refê xorta dîlber hate der Bo min li dar xist xemla bûkanî. Dest xweş mamosta Gewher Fetah jî slava şer dişiyênê û dibê ku karibê helbesteke bi şêwayî sofî ez dibêjim xwend destpêkê dest xwend te belkî tu ne mere bûyî teleba wê ye got karibê. Rastî ev helbestê ku min digot min digot bi slav û rêz bo Gewher Fetah helbestvana me yî qedirbilindî hêja. İnşallah bê mîvana Merokê em. Ez gelekî ji evîndarê helbesta Gewher im. Rastî şêweyê qesîde ê ku min digotin ew weke rengê stranê bû. Weke rengê stranê weke awazeke wê hebû. Mixabin, mixabin ez niha axivim jî piçkekî bêhna min piçkê ez nikarim bûy awayî bêjim. İnşallah paşerojê de weke sozekê bo Gewher ez ê parçe vîdeokî çêkim. Helbestek hebû ya rehmetî Seyd Eliyê Findikî ya got digo Elî rabe wiha nabê bi hîl û pîle çênabê umr borî. Ev helbest hebû, ev ne min ji ber kiribû û min zanîbû bi çi awayî dibêjin. Ez ê înşallah di paşerojê de vêne weke vîdeokî çêkim ku bêhna me alîkariyê bi min re bikin. Em ê wê jî biparêzin înşallah. Belê em weke bijê rewşa tê tenduristî em çi dikin bi hêvîne bi silametî ji te re. Mamosta bavê li o min dibêjê helbesteke te ser kitêbê û xwendinê heye. Ser kitêbê û xwendinê heye çima tu nabêjî? Ji te dixwazî ew jî. Belê em ê we helbesta jî inşallah ser pirtûkê û bi rastî min tev de ser rûpela xwe çêkirine. Helbesta ser xwendinê ewa ez weke daxwaziyê ji zarokê me dikim ku ew bixwînin. Bi rastî xwendin di piştî bibhorin piştî silav û rêz bo mamosta Ebul Om. Helbest xwendin li cem me rastî gelekî pêwist e ji ber ku em divê bixwînin û em ji ber bi xwendinê em ê welatê xwe ser bixin û azad bikin. Ne bi xwendinê bê em nagihine ti me rame. Bêje rastî min nivîsandine ser niha belkî ne gelkî li bîraniya min de ne bi rastî lê ez ê hewl bidim nizanim ewa xwendin destpêka wê ez dibê zarokê me bixwînin ez ê melikê jê bêjim nayê bîram rastî zarokê me bixwînin dibistane bixemlînin guh bidin mamostê xwe jîr û zane bimînin zanîn mûma welata roniya rojhilata pêş dixê şagirtê xwe her li banî dimînin. Ev jê tê bîrem rastî mixabin. Dest xweş. Mamosta weka şopana min ji te re te gelek vîdeo çêkiribûn ew jî çend xelek min dîtin. Alavê weka bijî Kurdî yanî ji kultura Kurdî te çi dibêjinê de Meşk carkê ew carkê çira çêkirina çawa tê çira tê çêkirin çawa meşk tê çêkirin çi jî hebû yanî mebesta te jê çi bû te ev te yek bi yek bi nav dikir ji filan tiştî tê çêkirin û ev ev filan ya ev ev e ev navê wê te hemû tişt diyar dikir û te çawa tê çêkirin ya tevnên jî min dît Çi mebesta te dixwaze çi peyamê bigihênî di va vîdeo xwe de di vî karê xwe de dixwaze çi peyamê bigihênî? Rastî parastina tiştê me yî kevn. Her tiştê ku dijmin dixwest veşêrî û perda windabûnê bi ser dake bi rastî ê min xwest ez wa hilênim. Ev nam berê nivîsandibûn ew jî. Bi kaxezna de min nivîsandibûn, vê talî ez vegeram li wana û bi rastî min li ser înternetê wana şopand. Min xwest ez vana bikime vîdeo. Di vê demê de weke ku tê zanîn kesê ku temaşe dikin li vîdeo li YouTube'a û li va alavê ragihandinê bi rastî bêhtir in ji kesê ku dixwînin. Vêca dema min kire weke vîdeo ev mebesta min jê ku ev alav bimênin werine parastin yek jî û ya dîtir bigihine gel bêhtirîn kes ji ê ku dişopênin. Min tiştê çêkirî min ser tevnê çêkiriye rastî min tevn weke tab derzî vekiriye min her tiştê girêdayî bi tevnê ve min çêkiriye û erê û her wiha min ser çirayê çêkiriye. Proje werê inşallah niha ku Xwedê heskê em ê ser meşkê meşkek me hevalne me amade kiriye meşk û sexme û her tiştê wêne inşallah em ê ji were ser vîdeokî dew keyênin ku Xwedê heskê. Bije bêjim te meşk ji ku aniya? Meşk rastî ne me anî ew hevalne min ji Kurdistanê ji Başûrê Kurdistanê hene ewana meşk anîbû rastî nêzîk ez ê vîdeokî xweş ser wê meşkê çêkim inşallah. Bê çawa me nîvişk ji devê meşkê derdixist û me direvand û me baz dida çawa nîvişk bi ser dew diket çilo meşk çêdikirin ev gemar û nişûk û ev tiştê hey ê ku di meşkê pêk dianîn heta ew eyarê hat dikirine meşk û dibû amade ji bo çêkirina dew û çilo ew nîvişkê ha paş re me dikeland dibû rûn ev rûnê me yê kurdî çilo me dihlandin ji wî ew rûnê kurdî çilo di hîz de diveşa hîz dimist dikirin ez ê vê tevî inşallah di vîdeokî xweş de çêkim paşerojê. Hîz jî ev jim ew jî eyarê heywana ye belkî biçûktir tê ew rûn dixistinê de. Tê bîra me weke Serhat bicî dayikê me meşk çê dikirin û dew dikeyandin û em ser tev diçûn. Erê meşk meşk ew meşk û ez behwer dikim meşk ew ne ji eyarê bizina ne yan ji ê mehane. Meşk û ev ya dew bû hîz a hilandina rû bû rûn bû Hineke biçûk hîzê biçûk digot newa digo digo cewdik me digo cewdik yan hewtik û li ser navê çêlîka berêz hewtikê hewtikê sê bibûrin. Ev na ev navê biçûk li watayin ev hebûn yeke dî hebû eyarekî dî hebû digotinê digo çekur ev çekur ev ji bo hilandina goşt bû dema ku di payîzî de Elawir digurandin çi çêlek be çi mih be ne te dît elavê firêzer ew ne nebûn vêce ew goşt xwê dikirin çendekî ev xistine perzûn de dihiştin heta xwînayê jê de diwerev paş de dixistine çekura de dixistine çekura de ew goştê çekura pir xweş bû. Gelekî xweş bû. Erê gelekî xweş bû îşev belê. Xwedê mamoste Nu'man hal me guhdarî kê wed'î gelkî îşev zehmet a. Erê ez behwer dikim mamoste Nehman ew jî yekî weke me evîndarê xwe goşt e. Silav û rêz bo wî û hemî bîne. Gelek silav ji birêz ji were. Mamoste tu di mala xwe de roja îro bi zarokê xwe re tu dixwazê wî çikê ji war yanî wî jî wê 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 ew derfeta ji te hatî Çawa tu di mal de ji bavê xwe rehma Xwedê lê bê, ji birakê xwe, ji pirtûkxaneya di mal de te gihayî vî astî, tu wî tişî zarokê xwe diqedimênî. Xwazê wa yani wa fêr bikê, wî tişî bigihênê wa. Yani ev nifşê me nû werê ji bo ji me pêşketîtir bê di vî awayî de. Belê rastî şerek îro di navbera di navbera me weke malbat û di navbera zimanê ê ê îngilîzî de heye. Em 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 weke şerekî û xebatekê dikin rojane ku em karîbin zimanê zarokê xwe biparêzin li malê em bware bi kurdî biaxivin, em bware keltorê kurdî ji ware bêjin çîrokê kurdî her şev her şev çi ez bim çi hevjînan bê em çîrokê kurdî ji ware dibêjin em em behsa kevnetorê dikin behsa welatê xwe dikin em hêjekirina welat dixine dilê we de em hewl didin ku ew çîk bin rastî şerekî mezin heye di navbera îngilîzî û zimanê kurdî de em hêvîdar in ku em karîbin tiştê bav û kare bigihêne wana û ew jî hilgêrin û rokê ji roja vegerine welatê xwe û azad bikin inşallah. Belê em jî gelkî hewl didin diriya va bernameyê xwe re va çalakiyê xwe va kanala Peyv TV ve ku em karibin ew hijêkirina ziman em. Bikin bigihêne welatiyê xwe em alîkariyê bi war bikin em zaro yanî zarokê xwe fêr bikin wê gelek bername ser wê jî hebin di rojê pêş de. Tê helbesteke me xwînî Mîr Tehsîn? Erê belê em ê helbesteke dî inşallah. Em naxwazin gelekî biwestînin ji ber rewşatê tenduristî tişkî. Ne îro îro me ez amade me ji her yekê re helbest bi navê Dara Jînê. Wêrok ê em tev bi hev re rawestînin vê kuştinê haştî bigo vend û dîlan li gulzaran xwe bihejînê çek wê cihê xwe guhêzin ser van mila kevin xwarê devin devê tivin û qilêşan mirovahî wê çirînê. Bayê aramiyê dîsa wê bi barê li çar aliyan toz û qirê jaro jê reş ser rûkê jî nêfirînê konikê hatiye hûntin dehê sala ji taristanê wê stûn jê binhêrivin kevin bextê vebirînê takê rojê wê windakin Şeva tarî ji asmana wê teyrikê wê wek teyrekî ber bi jor çê roj wê dîsa xwe derînê kevoka me yî spî dîsa periye li bayê sibêxa wê hêlîna xwe avaka ser şaxikê dara jînê tenê li dar wê bimînin Keserê dayika reben bêdengiya şeva tarî bi îskê xwe wê çirînê bi îskê xwe wê çirîn. Spas. Gelek spas dest û hestê te xweş bên em gelekî spasiya te dikin mamosta got îro mêvanî me bûyî yanî em gelekî gelekî bi rastî kêfxweş in bi ciwanê weke te got kar dikin dixebitin li ser xwe û dixwazin xwe pêş xin û civaka xwe pêş xin û dilêşê welatê xwe ne, dilêşê doza xwe ne, dilêşê gelê xwe ne yanî hewl didê ku kultura kurdî, wêjeya kurdî biparêzê û pêş xê gelek spas ji te re. Dawiyê de berî em bername xwe bi dawî kin tiştek hebe dixwazê bêjê tiştexalî ke weke bêjî hebê. Rast rast ez Ez spasiya te cenabê te dikim, spasiya karmendê Peyv TV. Ez bi hêvî me ev kanal serkevî cihkî berfereh di nav Kurda de li her çar parça bigirî. Ez bi hêvî me em em weke weke kesayetî ji vê tirsa xwe em derkevin û em mirokê xwe bibînin laş û kelaş em li warê xwe dijîn warekî serhildayî û serketî û azad. Em gelekî bi hêvî ne em ji te de û gelekî serkeftinê ji te dixwazim. Gelek spas ji bo te, ji bo amadebûna te. Temaşevanê me hêja em bi hêvî ne ku we demeke xweş bi me re bûheran bê. Dema we xweş bê û şeva min ê xweş bi xatirê we.